ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV di bernameya Rûpelek ji dîrokê de li pêşberî we me. Em îro beşê duyem yê Rûpelek ji dîrokê Kurd pêktînin. Di beşê borî de, beşê yekem de ez taybetî li ser hatina Kurdan ya li Mezopotamyayê sekinîm. Yani Kurd ji kê derî çûne Mezopotamyayê yan jî Kurd gelên esas yê Mezopotamyayê ne yan na. Divê derbarê da min behsa hin teoriya kiribû. û her wiha piştre min behsa avakirina împaratoriya Med kiribû. û di nava împaratoriya Med de guhertina rêvebiriyê û împaratoriya Persan hatibû çêkirin. Min behsa van mijara kiribû. Her wiha behsa cejna Nevrozê min kiribû. Hilweşandina împaratoriya Asûriyan. Divê beşê de ez dixwazim li ser İslamiyet û Kurdan bisekirim. Piştre hatina Tirkan ji Asya navîn û her wiha şerê Malazgirtê yani derbasbûyîna Tirkan ji Malazgirtê ber bi Anatoliya navîn. Li ser van mijaran ez dixwazim bisekirim. Destpêka vê bernameyê de jî min ji were gotibû ez weke kronolojîk vê bernameyê çê nakim. Yani kronolojiya dîrokê ez nabêjim. Ew karekî pir hûrgilî dibe were meşandin. Yani Tirkî dibêjin detay lazim e bê meşandin. Ez bi taybetî dixwazim li ser hin bûyerên girîng yên di dîrokê de derbasbûyî bisekinim. Bûya we dîrok di aliyekî da meriv dikarin fêm bikin. Tê zanîn İslamiyet di dawiya salên şesidî de, dawiya salê pênsidî de, derdorê salên şesidî de derketiye. Destpêkê tê zanîn İslamiyet li Mekke Medînê tê afirandin û piştre hêdî hêdî artêşên İslamî dixwazin cîhanê hemû bikin Müslüman. Kurdistan weke coğrafya herî nîzîkê Erebistanê ye. Ji ber vê yekê jî artêşên İslamiyetê destpêkê ber bi Kurdistanê ve tên. Tabii aliyê din da jî ber bi Efrîqayê ve diçin. Dema têne Kurdistanê li Kurdistanê bi Kurdara şereke wisa tund nameşînin. Ji ber ku Kurd li hember İslamiyetê zêde berxwe nadin. Tabii sedemî wî hene. Ji ber ku piştî guhertina ku di nava rêvebiriya Med de çê dibe İmparatoriya Persan tê avakirin êdî Kurd hêdî hêdî bi serê xwe jiyan dikin li Kurser axa Kurdistanê. Yani dibin bandora İmparatora Persan da zêde namînin. Lêbelê di nava xwe de jî Kurd rêvebiriyeke çê nakin. Yekîtiyeke çê nakin. Ji ber vê yekê jî nabin hêz. Dema ku nabin hêz artêşên İslamiyetê dema têne li hember artêşên İslamiyetê jî nikarin berxwe bidin. Ji ber ku parçe parçe ne nikarin berxwe bidin. Mecbûr dibin İslamiyetê weke din qebûl dikin. Lêbelê destpêkê de Kurd hemû İslamiyetê qebûl nakin. Tê zanîn heya niha jî hê Kurdên ku Müslümanin hene. Kurdên Zerdeştî, Kurdên Ezdî hene. Destpêkê Kurdên taybetî li deşta jiyan dikin ew İslamiyetê qebûl dikin. Yê ku zêdetir nîzîkê em bêjin axa Erebistanê ye. Mesela derdorên Rohayê, Mardinê, li Botanê bi taybetî û li Kurdistana başûrê Kurdistanê li van deran Kurd zûtir İslamiyetê qebûl dikin ji xwe re weke dîneke nas dikin. Kurdên ku li kiyê jiyan dikin ew zû nabin Müslüman. Ama di nava demê de hêdî hêdî bi rêya misyonerên Ereb ew jî İslamiyetê qebûl dikin.
بریا کو ترک جا آسیا ناوین ورن yani derdore salê hezarî piştî miladê meriv dikarin bêjin sedî şêst Kurd İslamiyetê qebûl dikin dibin Müslüman. Me got Kurd li dijî artêşên İslamî şer nakin. Lêbelê artêşên İslamî jî li Kurdistanê şerreke nameşînin, naxwazin şerreke bimeşînin bi darê zorê, bi darê şûr û şer Kurdan bikin Müslüman. Daha zêdetir bi rêya misyoneran dixwazin Kurda bikin Müslüman. Yani bi taybetî Erebên ku em bêjin dînê İslamiyetê baş dizanin, alim, weke şeyh, bi navê şeyh tenê Kurdistanê û li herêmên Kurdistanê xwe bi cih dikin. Bu awayî dixwazin perwerdê bidin Kurdan û Kurdan bikin Müslüman. Yani meriv dikarin bêjin bi şerreke pasîv Kurda İslamiyet qebûl kiriye. Ew şêxên ku li Kurdistanê hene pirê wan meriv dikarin bêjin koka wan Ereb in. Yani destpêkê misyonerên Ereb weke şêx hatine Kurdistanê li Kurdistanê xwe bi cih kirine, Kurda kirine Müslüman. Piştre hêdî ji nava Kurdan jî insan perwerde girtine, alim çêbûne û sifatên şêxtî girtine. Weke şêx di nava Kurda da edî hatine naskirin û wezîfaya dînê İslamiyetê bi insanan bidin qebûlkirin, bidin naskirin meşandine, girtine ser xwe. Meriv nikarin bêjin hemû şêxên li Kurdistanê Ereb in. Weke min got li hin deran şêxên ku heyî koka wan Ereb in, lêbelê li hin deran şêxên ku em nas dikin şêxin ew Kurd in. Bi taybetî li herêmên em bêjin asê, herêmên çiya, mesela li Serhedê şêxên ku koka xwe Ereb in pir zêde tune, kêm in. Li Dêrsimê mesela em bêjin di nava Elewiya da jî şêxên Elewiya hene, pîr hene, ew jî eleqa xwe bi Ereba tunin, ew jî pişra ji nava Elewiya derketine bûne şêx û pîr. û dîsa li hin herêmên din ku hinekî asê ne lê Kurciyan dikin herêmên çiyê, li wan deran jî şêxên Ereb zêde neçûne, Kurd bûne şêx. Wezîfeya şêxtiyê Kurda bi xwe meşandiye. Lewre jî meriv nikarin bêjin şêxên li Kurdistanê hemû koka xwe Ereb in, yan jî şêxên Kurdistanê heyî hemû Kurd in. Ne wisa ye. û di derdorê salê heysidî de, nehsidî de meriv dikarin bêjin yani beriya ku Tirk ji Asya navîn werin derbasê Anatolya navîn bibin, sedî şêstê Kurdan meriv dikarin bêjin İslamiyetê qebûl kirine. Edî bûne Müslüman. Lêbelê ew derê ku em bêjin asê zêde bandora İslamiyetê li ser çê nebûne, weke em bêjin herêma Dêrsimê ya Erzincanê ya Sêwasê, li wan deran bi taybetî Kurdan baweriya xwe ya zerdeştî parastiye lêbelê di aliyekî da jî ketine bin bandora İslamiyetê. Ji ber vê yekê yani hin lêkolînvan, hin zanyarên Elewî bi taybetî dibêjin Elewîtî ne parçeyeke İslamiyetê ye, Elewîtî parçeyeke zerdeştiyê parçeyê ku hatiye guhertin. Yani rûyekî zerdeştiyê guhertiye. Em zerdeştin dibêjin. Yani hin zanyarên Elewî wisa dibêjin. Hin zanyarên Elewî jî dibêjin na Elewîtî ne zerdeştiye ne jî parçeyeke İslamiyetê ye, bi serê xwe baweriyekî ye, bi serê xwe dînekî ye.
Hin Alewi jî bi taybetî yê ku dibin bandora İslamiyetê de yê ku dibin bandora pan İslamîzmê, pan Türkîzmê de ne ew jî dibêjin Alewîtî parçeyeke İslamiyetê ye û bi taybetî jî yê ku ji xwe re dibêjin yani yê Alewiyê Kurd ku ji xwe re dibêjin em Türk in ew jî yê ku dibin bandora pan İslamîzmê de pan Türkîzmê de mane ew in. û heya salên hezarî piştî mîladê dema Türk ji Asya navîn tên beriya salê hezarî bêguman Türk ji Asya navîn têne destpêkê li ser axa împaratoriya Persa dimînin. Yani li ser axa İranê dimînin. Li wê derê jiyan dikin. û li wê derê İslamiyetê va rûbirû dimînin. Yani Türk dema ji Asya navîn tên derdorê salê hezarî İslamiyetê li ser axa İranê nas dikin. Wê demê İran jî İslamiyetê qebûl kiriye lêbelê mezhebê İslamiyetê yê şiatî qebûl kiriye û Türk li wê derê bi İslamiyetê va nas dibin û hin Türk li wê derê İslamiyetê qebûl dikin. Mezhebê İslamiyetê yê şiatiyê qebûl dikin. Ew Tirkê ku niha li Îranê ne kî tê zanîn li Îranê yê ku koka xwe Tirkin pirin ew hemû şîî ne. Şiatiyê qebûl kirine lêbelê piraniya Tirka jî wê demê İslamiyetê qebûl nekirine. Li dij İslamiyetê heta berxwe jî dane. û li ser axa împaratoriya Persan Tirk nikarin zêde jiyan bikin. Mecbûrin biçin ser axekî din, axekî vala li wê derê jiyan bikin. Çawa ku nikarin ser axa Persan jiyan bikin, pêwîst e ber bi axeke nû ve biçin. Li Kurdistanê împaratoriya Bizansa jî heye bandora xwe dimeşîne. Tirk ji Îranê dema dixwazin derbasê Anatolya navîn bibin. Li Kurdistanê bi taybetî rastî hêzên împaratoriya Bizansa tê. û şerê Malazgirtê jî ji wê derê derdikeve. Yani derdorê salên 1771 da di sala 1701 tê zanîn şerê Malazgirtê. Li Malazgirtê bi artêşên Bizansan ra Tirk şer dikin. Bizans ne Müslümanin, Hristiyanin. Lêbelê piraniya Kurda wê demê İslamiyetê qebûl kirine Müslümanin. Tirk jî dema ji axa İranê tên dixwazin derbasê Anatolya navîn bibin ji bo ku alîkariya Kurda bigirin Tirk jî dibêjin em Müslümanin. û Tirk dizanin eğer nebin Müslüman li Anatolya navîn ne dikarin alîkariyê ji Kurda bigirin ne jî dikarin ji gelê din yê Anatolya navîn bigirin. Wê demê li Anadolya navîn gelên ku İslamiyetê qebûl kirine qebîleyê eşîretên ku İslamiyetê qebûl kirine hene. Tirk bi wê fikrê İslamiyetê qebûl dikin. Yani dibêjin em İslamiyetê qebûl bikin bibin Müslüman da ku bikaribin alîkariya van gelên Müslüman bigirin û pişra alîkariya Ereba jî bigirin. Eğer em alîkariya Ereba, alîkariya Müslümana neyrin li Anadolu'ya navîn em ê nikaribin jiyan bikin. Bu wê armancê Tirk İslamiyetê qebûl dikin û alîkariya Kurda jî li ser wê esasê digirin. Yani şerê li Malazgirtê di sala 1701 da li dijî İmparatora Bizans hatiye meşandin bi alîkariya Kurdan serketiye. Eğer Kurda alîkariyê ji Tirkara nekiriba li ji Malazgirtê şûn de Tirk nikaribûn rihet derbasê Anadolya navîn bivana. Em nikarin bêjin wê nikaribana qet derbas bibin. Wê derbas bivana mümkün e lêbelê wê zehmetî pir dîtibana. Kurd ji wan re alîkar dibin ji ber ku ew dibêjin em Müslümanin, Kurda jî İslamiyet qebûl kiriye, Kurd ji wan re alîkar dibin li dij İmparatoriya Bizansa
ku ne Müslümanın, Hristiyanın li dijwan şer dikin û Tirk bi wî awayê ji Malazgirtê derbasî axa Kurdistanê ya din dibin û hêdî ber bi Anatolya navîn diçin. Bêguman wê demê İmparatora Osmaniya tune. Tirk hene. Qebîleyên Tirkayê mezin hene. Eşîretên Kurda Tirkayê mezin hene. Ew şer dikin û wisa hêdî derbasê Anatolya navîn dibin. Lêberê Tirk hemû ji Kurdistanê ji axa Kurdistanê dernakevin naçin. Mesela Tirkê ku wê demê hatine li Kurdistanê mane pirin. Malazgirt hûn dizanin navçeyeke bajarê Mûşê ye. Niha hûn biçin Mûşê, navenda Mûşê da Tirk pirin. Ew Tirkê ku wê demê li Mûşê mane ew in. Yani li hemû derên Kurdistanê meriv dikarin bêjin, Tirkên ku wê demê hatine Kurdistanê û ji wê derê derbasê Anatolya navîn nebûne hene. Ji wan hin qebîleyên mezin yê Tirkan weke Akkoyunlular, Karakoyunlular li herêma Rihayê bi taybetî ew mane û di nava Kurda da bûne Kurd. Yani aniha ew ji xwe re dibêjin em Kurd in. Yê ku em bêjin lêkolîn dikin, yê ku dîrokê dixwînin ew dizanin koka wan Tirk in. Lêberê piraniya wan dibêjin em Kurd in û di nava Kurda da mane asîmîle bûne, ketine bin bandora çand û hunera Kurdan û Kurdî jî hîn bûne û va nîzîke hezar salê bi Kurda re jiyan dikin û ew jî bûne Kurd. Lêberê yê ku hê nebûne Kurd jî li Kurdistanê weke Tirk jiyan dikin, pirin. Em gihîştin dawiya beşê duyem yê rûpelek ji dîrokê Kurd di beşê sisiya da ez ê li ser bûyerên piştî salên hezarî şûn de bisekinim. Heya beşeke din yê rûpelek ji dîrokê bimînin. Dixweşiyê de silav û hurmet.